Rûwê Tevlîhev hewledana hunermend Ekrem Zavê ye ku psîkolojiya navxweyî ya nedîtî ya mirovan di tabloyê de nîşan bide. Xaçirêkê laşê duwecê însan de, laşê însan de û teab û himûmê wî û tiştêk di bala wî de giş ser wî cî ji xwe tê xuyakirin bi sala. Belkî ez li ser şerê ser serî dişixulim aneka mesela mewduê serî gelkî dûdirêj e û ev mewduaya gelekî hatî terhkirin yanî fikra nûserê însanekî gelekî tê terhkirin. Mewduê ev van ev wek dibêjî wek van qeremûşk û ev xitûtana û ev ev ji xwe tiştê ku tên li serî vê jiyanê de teab û qeher û. Bikaranîna seriyên nenormal di tabloyên Zavê de ji bandora şêwekarê Sûrî Eyhem Qesab e. Ew alîgirê hunera têgînî ye û dibistana derbirînê ya şêwekariyê goberî dide hestên mirovan. Bi Xwedê êm ez dibêjim qey însan di çavtikî tenê têra wî nakin. Gerek sê çavî ban ya çar çavî wî banaya. Ji bo ku derdora xwe bidîtaya. Tiştê xwe jî di jiyanê de hene bidîtanaya û tiştê nexwe jî çêdibûn jî bûyerên çêdibûn jî ew jî bidîtanaya berî ku çêbibanaya. Ji xwe ev mebesta min jê ev bû sê çav û çar çav. Reşbînî, hêvî, windabûn, serkeftin di tabloya Zavê de bi hev re hene. Dibe ew ji qonaxên ku bajarî wî Hesekê tê re derbas dibe hatibe. Ez ji derve bajarê Hesekê bi rastî ez nikarim birsimînim. Ez di navê icaca wê de, di nav germbûna wê de, xweşbûna wê de, zivistana wê de, heriya wê de û miletê wê de û ez ma ez ma yanî ez ma insana tê de zaroktiya min li vê dekê bû meselen. Ez ji derve wê dekê ez nikarim birsimînim bi rastî. Ji zaroktiyê ve zavê peykerên sewalan li gund çêdikir. Lê tê bîra wî got hin peyker ji ajalên xeyalbûyî hebûn. Paş re wan bin ax dikir. Ew heya niha jî nizane got çima wisa dikir. Min peykerê heriyê gelek çêdikirin ji xwe wê çaxê û min ew giş bin ax dikirin. Yanî bi hezaran peyker bin ax kirinin. Peykerên biçûçik bûn, heywanat bûn, pez bûn, tiştê ku min li ber çavê xwe didîtin yanî. Û hinek jê jî ne tişbiyan ê ku di dora me yanî hinek tiştên çêdikirin min ji we'ya xwe û ji xeyalê xwe min çêdikir. Xwe gelekî ew ew peykerana erê serê wana gelkî mezin bûn, çavê wan beloq bûn, pozê wan gelkî dirêj bûn, dest û tilîkê wan jî gelkî dirêj bûn. Hunermend Ekrem Zavê sala 1974 an li gundewarê Amûdê ji dayik bûye. Ew bi xwedî 17 pêşengehên tekane û 52 pêşengehên komî ye. Tabloyên wî li London, Stenbûl, Dewha, Beyrût, Kassel, Qirtac û li Sûriyê tên nîşandan. Geleriya Kelîmat li Stenbûlê albûmeke taybet bi tabloyên Zavê weşandiye. Xewna Zavê ev e ku tabloyên wî sînoran nas nake, li tevahî cîhanê jî werin nîşandan. Zavê niha amadekariya pêşengeheke taybet li Beyrûta paytexta Libnanê dike. Dibêje ew her dem di wê taya ku paşxana mirovan ya nayê dîtin li ser tabloyên xwe nîşan bide. Zana Omer, Dengê Emerîka, Hesekê.